Sala 2005'dan salek zehmet bu li ser Kurdên Sûriyê. Te de gelek buyerên giran rûdan û pir qurbanî hat dan. Lê ev sal salek bi pir berhem bû ji Kurdên Sûriyê re. Di rojên pêşî ji sala 2015'dan û piştî şerekî giran ku pêşmerge û balefirên navdewletî piştgiriya YPG li dijî Daişê kir, Kobanê di 26 meha yekê de ji Daişê hat rizgarkirin û ev serkeftin, wek serkeftinek ji mirovahiyê li dijî hovîtiyê ji aliyê hêzên kurdî hat nirxandin. Pêşmerge bi biryara serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û bi bizavên wî yên diplomasî dikarîbû ji Bakurê Kurdistanê derbasî Kobanê bibe, di gel çekên xwe yên giran. Di roja dawî ji sibata 2015'dan hêzên YPG-YPJ, Senadîd û Xiristiyanan û piştî 10 rojan ji şerekî tund bi rêxistina Daişê re Til Hemîs wek navçeyek rizgarkirî ragihandin. Her wiha di vî şerî de hêzên pêşmerge bi avêtina mûşekan ji paş sînor li ser Daişê beşdar bûn û firokeyên navdewletî ji esmanan topbaran bi ser Daişê de werdikirin. Di 22 sibata 2015'dan Daişê bi hêzên giran êrişî gundên aşûriyan li dor Til Temir kirin. Di encamê de piraniya van gundan ket destê Daişê û bi sedan xiristiyanên aşûrî dîl hatin girtin ku piraniya wan ji pîremêr jin û zarokan bûn. Lê di 21 meha Gulanê de YPG û hêzên Siryanî û aşûrî û Senadîd gundên sereke wek Til Şamîram, Til Nesrî û Gêbiş ji Daişê rizgar kirin. Piştî ku hemû gundewarê Rojavayê Serêkaniyê û navenda gundê Aliyê yê stratejîk hat rizgarkirin, di 20 Gulanê de hêza YPG û YPJ bi temamî Çiyayê Kezwana Ango Abdulazîz ji destê Daişê derxistin û wan ji ser lûtka vî çiyayî anîn xwar. Di 11 meha Hezirana 2015'dan hêzên kurdî berê xwedan parêzgeha Reqayê û di vê rojê de bajarokê Silûk hat rizgarkirin û girêsipî ma di navbera her du lepê hêzên kurdî ji aliyê Kobanê û Silûk ve. Ku di nîvê meha Hezîranê de û piştî şerekî Daişê ji gir vekişiya û car dî hêzên navdewletî bi firokeyên xwe di vî şerî de beşdar bû. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. İlâ râ'i l-âm. Di 11 meha dehan de heft hêzên sereke tev YPG û YPJ hêzên Sûriya Demokratîk damezrandin. Kustûna vê hêzê YPG ye û armanca vê hêza ragihandî avakirina Sûriyek Demokratîk û her alîtê de mafê xwe werbigire, her wiha li gor ragihandina vê hêzê ku Sûriya wê dewletek pir netew be. Piştî vê ragihandinê di nîvê meha 11'dan de hêzên Sûriya Demokratîk bi hemahengiya balefirên navdewletî navçeya bajarokê Hol û Xatûniyê û Golawê ji destê Daişê xelas kirin û bi vê rizgarkirinê rûberek fireh ji coğrafya parêzgeha Hesekê ket destê hêzên kurdî û hevalbendên wê. Damezrandina hêzên Sûriya Demokratîk rewrewk li ser hêzên Sûriyên Tirkî peyda kir û bi beşdariya firokeyên navdewletî beravê Rojavayê Çemê Ferat ev hêz derbas kir û bendava Krawanan Ango Tişrîn bû rizgarkirî. Di encama vê serkeftina leşkerî hêzên Daişê li Minbic û Cerablûs riya wan ta Reqayê hat birîn. Piştî van bûyeran aniyên şer li Rojavayê deverên kurdî li Sûriyê germ dibin. Nexasim li Efrîna Çiyayê Kurmanc her wiha tê pêşbînkirin ku wê sala 2016'dan li ser aniyên Efrînê wê germ be û ev germbûn ji rizgarkirina malikiyê û hin gundên dîtir yên bi ser Ezazê ve dest pê dike. Rewşa Kurdan a meydanî di sala 2015'dan bi gelek bûyer û qurbaniyên giran derbas bû. Lê gelek dever ji destê Daişê hatin rizgarkirin û kurd li Sûriyê bûne hevalbendên hêzên navdewletî li dijî terorê.